بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمد و شکر ji te re ya Rabbel Alemin. Ya Rabbî salawat me pir bike li ser ruhê pêxember. Ya Rabbî selamê me bigîne ruhê pêxember. Selama xweş, selama Îslam, selama misilmanan e. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hîn em di baxçeyê exlaqê pêxember de ne aleyhi salatu vesselam. Lakin çi baxçe ye, lakin çi exlaq in, exlaqê xweş, exlaqê pêxember aleyhi salatu vesselam. Bînî ku em dixwazin xwe ho bikin exlaqê pêxember, hinekayê din hene ew jî dixwazin xwe ho bikin exlaqê pêxember. Yekî ji tabiînan hat ji Hezretê Aîşe pirs kir, got, Diya me, pêxember aleyhi salatu vesselam wexta ku li malê bû, wextê ku li malê xwe bû, ê çi dikir? Cewab da Hezretê Aîşe got, Kane yekûnu fî mihnetî ehlihî. Yanî got wê çaxê ku wextê ku ewî li mal be, jinê wî, zarî wî yanî li mal ku çi dikine ew jî yardima wan dike. Lakin wextê ku azan ban dike her tiştî diterikîne û radibe darê camî nimê dike. Dêmegî çi? Dêmegî. Wextê ku ew yana karekî dikine, şixulekî dikine, ne walla ji xwe re rûdine, çakê vedixwe û li wan dinêre, yan bi wan re dibêje dengê xwe daxînin ez dikê çik xwe rakevme. Yanî nedigot him bişixulin, him dengê xwe daxînin û min îzac mekin. Pêxember aleyhî selatu weselam va exlaqa li cem tune bû. Pêxember aleyhî selatu weselam radibû wî jî yardima wan dikir. Bi wan re dişixulî. Lakin ew kî ye? Ew pêxember e. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tevî ku xizmetçî xwe hene, tevî ku qîzê xwe hene, tevî ku jinê xwe hene, lakin wayî xwe ser wan re xwe nedihesiband. Nedigot bira ew yana biwestin û ez jî rûnim, ez ji xwe re li wan binêrim. Û carekê got. Yexsifu ne'lehu. Berê sol ji çerman bû, ji çermê heywanan bûn. Bi hev dida didirûn. Wextî ku merî pir dimeşê pê belkî ew bena qut dibe, radibe gerek merî pîne bike. Ê digot Pêxember aleyhî selatu weselam wî bi destê xwe wê solê xwe pîne dikir, wê solê xwe didirû ku dihate bişkaftin. Ciyekî digot, Bînê ku hûn çi dikin li malê xwe, ew jî werga dike. Solê xwe çê dike, kerasê xwe pîne dike, bi destê xwe didirû. Yanî însanek bû, bînê her însanî ku li malê xwe kerasê xwe pak dikir, yanî kulik tiştek li ser bû bi destê xwe pak dikir. Yanî normal bû Pêxember aleyhî selatu weselam. Yanî çira Hezretê Ayşe va cewaba da wan? Belkî dibihîst ku hinekan dibêjin ku pêxember yanî li malê xwe tişt nedike, ne layêq e ku bike. Yanî pêxember dîmegî ew jî melikek e, gerek ew teserrufê wî, karê wî, xebatê wî bînê melikan be. Li mal de melik kiştonî her tiştî liyaqa xwe nabînin, gerek ew jî her tiştî liyaqa xwe nebîne. Wê got na, pêxember nebînî melikan e, pêxember kane xelqen min xelqillah, însanek. Ji însanê ku Xwedê Teala xuliqandî, beşerek bû ji wa beşerê ku Xwedê Teala xuliqandî û Pêxember aleyhî selatu weselam ku li kê derê ba yardime milet dikir. Exlaqê pêxember nedihîşt ku ew ya li ciyekî rûnê û milet karekî dike. Ku çi kar dikirin milet yardime wan dike. Ku li mal bû jî malbatî wî karek dikirin ew jî li wê derê jî yardime wan dikir. Yanî xwe ser kesî re nedidî. Ku milet dişixule ew jî dişixule, ku milet rûdinê ew jî rûdinê, bînî wî bînê milet. Sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxember aleyhi salatu ve selam yanî feqîr fiqarê misilmanan diçû ew ziyaret dikirin. Ku dibihîst kesekî ji feqîran nixweş e, diçû seriyaq lê dixist. Ku cenazek hebû di cenazê xelkê de hebû. Pêxember aleyhi salatu ve selam xwe ji kesekî nedigirt. Xisûsen feqîr fiqaran nedixwest xatirê kesekî bişkînê. Sehabiyek heye navê xwe Muaz bin Cebel, ew derdikete tîcaretê diçû Şamê, diçû Yemenê. Li wê derê didî ku xiristiyan ji kişîşan re sicûdê dikin. Yanî wana tezîm dikin, qîmet û qedrekê didine wan. Û dûra wexta ku vegeriya cem Pêxember aleyhî selatû weselam, fikirî di nefsê xwe de got, Wextê ku ew yana ji keşîşa re sucûdê dikine, na walla Muhammed yanî liyaqter e ku em jê re sucûdê bikin. Ê ji Pêxember re aleyhî selatû weselam got, Ji va tişta min dî û va tişta hate qelbê min wanî Pêxember aleyhî selatû weselam yanî em bêjin heyê kir. Pêxember aleyhî selatû weselam yanî got dev ji vî îşî berde. Pêxember aleyhî selatû weselam razî nebû ku kesek jê re sicûdê bike. Dêmegî xelkê dixwest ku jê re sicûdê bike û wana wê sicûd bikirina û bi qelbekî razî. Lakin Pêxember aleyhî selatû weselam razî nebû. Çira razî nedibû Pêxember? Pêxember digot hûn beşer ne ez beşer im. Yanî çi ferqa min û we heye ku hûn ji min re sicûdê bikin? Ji însanan re caîz nake merî sicûd bike. Balê xwe pê din, çi qasa şaş in ew kesî hane ku ser Pêxember aleyhî selatû weselam şorê nexweş dikin, ew kesî hanê ku zannî xerab dikin bi Pêxember aleyhî selatû weselam. Heqîqeten ew însan ne cahil in. Askiya wana yanî bixwenda û xwe ho bikirana çêtir bû ji va zannê xerab. Rokê mêrkek li pêş wî sekinî, lakin ew mêrika ji heybetê Pêxember aleyhî selatû weselam canê xwe ricifî, ricifî ji tirsa re ji heybetê Pêxember aleyhî selatû weselam. Pêxember aleyhî selatû weselam got, Xulqê xwe fere bike. Ne gerek e va ricifandina gişkî ne gerek e. Ma ez kî me? Ez kurê jinkekê wê jinkê wexta ku birçî dibû goştî hanî ku wê çaxê milet hişk dikir wanî dikire şerîha şerîha yanî nerm dikir goşt û da danîn li ser çiyayê Mekke. Bi royê hişk dibû, el-lehm el-muceffef. Ê digo yanî ez kurê wê jinkî hane ku ew goştî hanî muceffef dixwar. Ne gerek e tu werqasa yanî xwe bitirsînî. Yanî negot ez Muhammed im, ez kurê Abdullah ibn Abdulmuttalib, seyyidê Qureyş, ez Resulullah im, ez, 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 ez. We tişta re gişkî negot. Lakin wesfek got, ew wesfa yanî wesfekî ku bibêje ez adî me bînê min bînê xence min. Ne gerek e yanî xelîk adî, xelîk mirtah. Xwe tişta gişkî got Pêxember aleyhi selam ew jî dixwaze ku wî mêrkî yanî rehet bike, qelbî rehet bike. Yanî pê re bêjî xulqê xwe fere bike, bînê min, bînê te. Vana ders in di tewadu'ê de, va ders e di exlaqê de em digirin ji Pêxember aleyhi selam. Însan ne bi derewan xwe dihesibînin. Pêxember aleyhi selatu weselam tevî ku liyaq e, çi tiştê ku xelkê dixwest yanî wî qedrekî pê din, lakin Pêxember aleyhi selatu weselam bileks dikir temamen. Eksê ku çi dinê xelk û milet dixwaze ku bi wî çavî mezin li wan binêre. Pêxember aleyhi selatu weselam liyaq bû jî, lakin dixwest xwe bînê xelkê bike, kibir li cem te nebû. Xwe bînê feqîr fiqaran dihesiban sallallahu aleyhi weselem. Cîranekî Pêxember aleyhi selatu weselam Farisî bû. Dewletê Îran. Navê wî derketibû ku ew ya tirîdê ku çêdike pir re xweş in. Carê canekê nanek çêkir û bane pêxember kir aleyhî selatu weselam. Çû li qapî pêxember xist yanî ku ya Resûlullah ji te min nanek kiriye û ez dixwazim tu mîvanê min bî. Pêxember aleyhî selatu weselam got, Wa hazîhî Yanî got û Ayşe jî bira ew jî bi me re were. Wey got na. E got wextê werge ez jî nêm. Careke din pê re got wey Farisî pê re got got ya Resûlallah tu mîvanê min î. Pêxember aleyhî selatu weselam got got û Ayşe jî bira bi me re were. Got na. E got ez jî nêm. Cara sisiyan wey Farisî cîranê wan pê re got got ya Resûlallah min ji te re nan kiriye. Got e û Ayşe jî me re were. Go bira bi me re were. Çi qasa xweş in exlaqê te ya Resûlallah Sallallahu we selleme aleyke ya hebîbî ya Resûlallah. Yanî Pêxember aleyhî selatû weselam normal normal adî adî teserruf dike. Nexwest Pêxember aleyhî selatû weselam bi tenê here. Çi re eceb? Belkî xwarin li mal tune bû. Îca Pêxember aleyhî selatû weselam nexwest ku ew ya here ciyekî û zikî wî têr be û Aîşe jî li male birçî. Nexwest ku ti ferqê têke mabênê xwe û mabênê Aîşe. Ema çi lefzekî xweş di vê hedîsê de heye, dibê, Feqama yetedafeanî îlâ menzîlihî. Yanî her di rabûn Pêxember û Aîşe rabûn, cerê hevdi gêr dikirin, gêr dikirin, qey dikeniyan jî wanî hetanî ku gihîştine malê cîranê, malê wa cîranê wan. Ew heyatê Pêxember aleyhî selatû weselam çi qasa heyateke xweş bû wî û kulfetê xwe, çi qasa hezkirin tê de hebû, çi qasa çi qasa yanî besata tê de hebû. Her di ji hev de hez dikirin û xwe wek hev didîn. Nedixwest yekî têr be yekî birçî be. Di hedîsê de dibê kê ku rokê xizmetek dixwest ji Pêxember aleyhî selatû weselam xizmetek, yardimiya, tiştek jê dixwest, Pêxember aleyhî selatû weselam ew venedigerand, ew xecil nedikir. Welew ew kesî hanê ku jê xizmetê dixwaze, welew ku ebîd be, welew ku cariyak be, welew ku yanî ku çi be, qelbê kesî naşkinê Pêxember aleyhî selatû weselam. Lakin dike çi re qelbê wan bişkinê? Tema ebîd in. Êştevaya tekebburê yanî ku heramê caîz nake. Pêxember aleyhîsselatu weselam tiştê heram bike. Estexfirullah. Ya axse tema pêxember reîsê dewleteke ye mezin e û ew jî yanî îşte heyella însanekî di dewletê de yanî qelbê wan bişkînê. Îşteva tekebbur e û tekebbur heram e, memnû e, yasax e di îslamê de. Ê dike pêxember tiştê heram bike. Estexfirullah. Dibê di hedîsê de qîzkê çûke cariyê dihat destê Pêxember aleyhî selatû weselam digirt û bi xwe re dibir di şareyê bajêr de digerand, digerînê û ji xwe re pê re şorê dike û Pêxember aleyhî selatû weselam destê wê bernade û bi kêfê wê darê ku kuda wî dibe ew jî pê re darê. Qet qelbê wê naşkînê. Yanî ku pîrek be, ku sîwiyak be, ku Yanî qelbê kesî Pêxember aleyhî selatû weselam elbette naşkînê. Tema ew dizanin ku Pêxember aleyhî selatû weselam kesî xicl nake. Ma kî bînê, kî bînê Pêxember heye sallallahu aleyhî weselem? Kî exlaqê xwe bînê exlaqê Pêxember e sallallahu aleyhî weselem? Qet nabêje, yanî bêje ez meşgûl im, bêje hele yawaş ke, bê karekî min heye, îşekî min heye ez xelas kim dûra ez werim. Bêje temam ez te re bimeşim. Ma destê min berde, çi destê min digirî pêş xelkê? Yanî ma ez zariyek im tu destê min digirî. Yan bibêje ez hewşekî din bi te re bimeşim. Yan bibêje temam em çikî meşiyan. Bes e êdî ez kê vegerime, karê min heye, îşê min heye, wexta min tune ne. Vê tiştekî ji kî nedigot Pêxember aleyhî selam. Lê ew kî ye Pêxember aleyhî selam? Eger ku bibêje rast e, heqê xwe heye. Hem reîsê dewletê ye, hem Resûlê Xwedê ye dikê karê dawetê îslamî bike, hem xwedî malbateke mezin e. Pêxember aleyhî selatû weselam malê xwe pir mezin bû. Çi qasa însan yanî destî pêxember de bûn, mesûlê çi qasa însana bû. Ji zariyan, ji zariyan, ji jinan. Ku bibêje ez yanî uzra min ez meşgûl im, rast uzra xwe heye, rast meşgûl e. Lakin tevî wê înşîgalatê xwe pêxember aleyhî selatû weselam kesek xicil nedikir. Sallallahu aleyhi ve sellem. İşte va va meselê pêxember, va çîrokê pêxember, va hedîsê pêxember li ser exlaqê pêxember, vana hezkirinê pêxember çêdike di qelbê însanê muselman. Wextê ku pêxe wextê ku însan îcarê ji pêxember hez bike, îcarê wê bixwaze ku ew jî xwe bînî pêxember bike. Bê ku tu bibîzî işte pêxember wanî zariyan di destî wî digirt û di şarha de dimeşand, ku rokê zariyek destê te bigire, Têwînî bîrê xwe Pêxember aleyhî selatû weselam gerek ti xicil nekî wî zarî. Xwedê Teala înşallah hezkirina Pêxember di qelbê me de mezin bike û ji me re bike rêber û qudwet. Rehma Xwedê li mirî gişkiyan be, rehma Xwedê li bav û dê me be. Ji me re dua bikin. Weselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.